Xana geluşkeyki de navsuka dirokiya Süryaniyandeke u ev der de diroke da wek navenda bazırgani u kervansaraya hatiye bikaranin. Xebatên restorasyona xana geluşkeyê hatin temam kirin û ji serdanê ra hat vekirin. Li Midyada Mêrdînê gelek cihûwarên dîrokî hene û bi saya van cihan turîzma bajêr pêşve diçe. Xana gelûşkê ji yek ji wan cihan e ku di nav sûka dîrokiya Süryaniyan de cî digire. Xan di navbera Şirnex, Batman û Diyarbekirê de ye û bi sedan salan wek navenda bazirganiyê xizmet daye xelkê herêmê. Geçmişe yani zaflu kavna nenwa jbrayna ki jmo turista der mekirbu tadilatayna ki nu xlas bu nu mafakir turistin bayata gelek jtin yani malawava yani jbon midyade jibaşa jbon yema jibaşa yani go xode qismet bike yani zaf başçı ek bu tevde ji xarna xoş txoy xa xoş dvoxi yani rehani onil virçebe tafhem ki tşeki xoş çed yani. Li xana gelûşkê xebatên restorasyonê hatin temam kirin û ji bo turîzmê hat vekirin. Em jî têne vir em gelekî kêfxweş dibin weke cihê halo kultur turizm cihê turîsta û cihê got însanek bê rehetiya xwe bieşînê em spas dikin xwediyê vê derê got ev derhalo. Ji mezinan bigirin heta ciwanan gelek kes tên xana gelûşkê û vê derê ziyaret dikin. Cigerê Diyarbekir kebabî çêdikinê serme qavaltiya Diyarbekirê helbendî hemû lezzetên wan jî yanî pir xweş in millet yanî memnûn in jî bir de ev cîkî tarî cîkî xweş yanî xizmeta millet de bi kar tînin tişkî xweş e heviya. Di nav xanê de 27 dikan hene. Tê plankirin ku di nav dikanan de berhemên destkariyê werin pêşandan. Wê di hin dikanan de jî xwarinên herêmî werin çêkirin. Piştî ku dikanên din jî vebin wê hejmara turîstan jî zêde bibe.